Derbarê girjiyên di navbera Rûsya û Ûkranyayê min mêvanek heye. Birêz Mihemed Amir Dêrşewî mamostayê zanîngehê ji stûdyên me li Duhokê wê digel me be. Birêz Dêrşewî tu bi xêr hatî. Aya Rûsya wê êrişî ser Ûkranyayê bike yan ne? Silavêt min kak Ebas min xwe bin neşe ez goya xwe bidim rapor da te bes dîsa jî heqîqet berî ez ku ew xwe babetekî giring e wê te kerem kirî min diviya ez gelek bi kurtî bêjim rehendên vê milmilana henê gelek kevn in çendîn qonaxa re jî kê derbas bîn. We şivêdîtirê Putînê di gotara xwe de jî îşaret da wê milmilana navbeyna kenîsa de. Ew babet bo min hind muhîm nîne, hindî ku ez bêjim hemî van qonaxê di milmilana di navbeyna ba bêjîn Rojavayê Ewropa û Rojhelatê ava Rojhelatê Ewropa berdewam bî, siruştê vê milmilanê her û her ew bîye. Hêriş yan jî pêşveçûniş rojhelat berev rojava ve bîye. Heta ku Êketiya Sovêt ba bêjin Êketiya Sovêt namînitit. Wê lehzê de yanî eger mecal hebitin dîdareka misteşarê Helmut Kohlî behsê dikit wextê li gel Gorbaçovê dirîne dixwarê ku Gorbaçovê dibêjtê heqê Elmanya Şerqiyê hey her Qulpekê vêca çi NATO bit an Warsaw bit bi keyfa xwe bi çi tê dibêjite min wereqeyek bûyî nivêsî bo Helmut Kohlî nivêsî gotê vê axiftinê pê bide dubarekirin çunke eve werçerxaneka gelek giring e dîrokê de. Ev werçerxana giring a dîrokê de ew e ewa êtir vêca NATO û Rojava berev Rojhelat ve diçitin. Wate Putîna evroke eva ku carek dîtirê rabî ser xwe hestiyê wê metirsiya cidî dikitin. Wate di hesaba min de milmilaneyeka gelek cidî ye. Rehendê wê yê dîrokî vedikêşin bo pitetir ji 500 salan yanî peydabîna kenîsa Ortodoks ve her di wî wextê de jî Ez nizanim dengê min geyte te. Zor baş e. Ev milmilane cenabê te behs ketin. Dîroka xwe heye. Sedê nihê weke beriya niha jî me pakêjek hebû. Destpêkê heya niha jî berdewam e. Lê pirsyara sade û sakar eve ye ku xelkekê zor cîhan jî çaverêyê bersivê diket. Aya Rûsya di êrişî ser Ukrayna ket, şer wê ro bidet yan ne? Li gorî têgihiştina we. Dê pisyareka pisyareka zehmet e bes bo Rûsya gelek cidî ye rêkê li beramberî NATO û Rojava bigrit pêş ve neçitin. Ev milmilana henê dê berdewam bitin و rehendê wê kartêkirina wê dê ser cîhanê hebit, ser Rojhelata Naverast dê hebit, ser Herêma Kurdistanê hebit heta ku Hindî niyeta NATO hebitin berev Rojhelat ve biçitin, berev Okeranya ve biçitin yan jî îhtîmala hindî hebit Okeranya bica çi bî endamit NATO de yan jî statûsteka taybet danê pirêka qulpekê di navbeyna Polonya û Okeranya de bo nimûne. Bes ev metirsiya henê dê yanî ev milmilana henê dê berdewam bitin. We di heqîqet de Ewropa jî ke tu wî wezî de bişêtin berdewamiyê bidit fiş. Heta ku Rojava hewlid ditin Ukrayna bikêşitin nav NATO de sinorêt NATO biçin xwe nêzîkî Moskow û nêzîkî Rûsya bid ev milmilana henê Dê bidkêşe pirseka navdewletiya nî. Şivê dîtirê Putînê eger te milaheze kirbit got divêt NATO bizivrit ser hudûdêt xwe yê berê. Hudûdêt xwe yê berê zanî hudûdêt NATO li nîva Berlînê bî, dîwanê dîwarê Berlînê bîye wekî dibêjitin hacizit navbeyna qulpa NATO û qulpa Warso de. Wate ev timahêt ku nûke û ev mercêt ku nûke Rûs. Putîn rêxrawa NATO. Rêxirawa NATO bi metirsî dizanîtin ji bo ser asayîşa welatê xwe. Armanca Potînî ji dirustkirina vê krîzê çi ye? Potîn çi dixwazîtin bi kurtî? Bi kurtî Potîn hewleke. Ku zirûf kawdarekê de ew bo xwe minasib dibînitin ku ji rexekê ve Emrîka mijîle milmilanat gel gel Sînê de. Nakokî di navbeyna Ewropa û Emrîka de wê peyda bî ji ber vê milmilanat gel gel Sînê de. Wa ji layê dîtê bi xwe dibînit derfeteka dirist yanî Rûsya bi xwe dibînit derfeteka Guncaw ku hewl biditin NATO paş ve lê biditin nehêlit zortir berev rojhelat ve biçit. Zor baş e. Piştî her du komar yan her du navçeyên cudaxwaz ji aliyê Potînî danpêdanan pê hate kirin ku duh êvarî bû. Bi nerîna te welatên Rojava û Emrîka jî wê çi helwêstek hebî? Tenê helwêstê wan wê ew be ku spandina sizayên aborî be yan jî helwêstekî dîke jî dê hebîtin weke berevanî yan bergirî yaxud rênedan? Yanî êk carê helwîstekê gelek lawaz heta wê nîşan dayîn. Heta nûke carê diyar nîne. Xwe ve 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 heyveke wê behsa helwîsta û siza dikin bes ev sizayê tenê çi ne? Heta nûke diyar nînin. Ew sizayê meselen ev ê tak tak ba bêjîn wekû Elmanya mesela Nord Street şûl tê de bêt rawestandinê. Brîtanya hindek sizayê sivik miqabilî Eger ez navê wê bikim pêşêlî yanî eger weko weko akademîst heqîqet heqê min nîne ez bînim pêşê pêşêl pêşêlî bes beramberî wê pêngava Putînî de ku xaka dew beşek ji xaka dewleteka endam civata netewêt êgirtî de danpêdan da kir xaka beşek ji xaka wê kir ku wekû dewleteka serbixwe sizayê hatîn heta nûke hatîn ragihandin ev sizayê tenê gelek sivik in و bo hindê jî vedigeret heqîqet wek min gava dîtirê jî gote gotî kak Ebas Ewropa di kawdanekê de nîne bişê tenê ev kawdanê tenê têk biçin. Kartêkirina wê li ser Ewropa du tişt in. Êk, carê ev sîstemê Ewropî bi xwe ev e tu Almanya bigirî, Ferensa bigirî mesela ev ê şiûbî an we çepa wê xurt dibin, sîstem wê têk diçitin. Hizbê ku esasen cara ne dikevin perlemanê di mehelî de, ev rike wê dikevin perlemanê di dewletê de yê di mezin. Hizbê klasîk yê wekî sosyal yê mesîhî vêca çi demokrat bin çi jî sosyalist bin nêzîkî 40 sedê ji deng hat birin û ke wê li bin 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 sihê dikevin tenanet wê li bin bîstê jî dikevin. Sîstem di perlemana de wê têk çûyî. Zor baş e. Berez dê şevî. Edna tişt çê bit ewa bo Ewropa çê bitin penahber êk we gaz negehit wana du aya civaka Ewropî dê çend tehemila şerekê dirêj kitin bes kerem ke. Zor baş e. Yanî karvedanên welatên Rojava, Emrîka weke pêwîst nîne weke te jî amaje pê kir. Bi nerîna te Putîn ev yek bi derfet nezaniye ev nermiya Rojava û Emrîka ku helwêstekê weke pêwîst nîye, îtir Putîn jî dixwazîtin nerîna xwe yaxud bijît armanca xwe cêbecê biketin navçeyî de. Erê kak Ebas tu nabînî gelek minasib e mirov ser karvedana van karûdanan ser Kurdistanê bikitin. Heqîqet ez wî babetî gelek muhîmtir dibînim. Bes dîsa jî bersiv bo pirsyara te kurt bikim. Putîn, Rûsya, kawdanê navdewletî mina êk hest bi metirsiyekê dikit. Metirsiyeka rû rîçalê xwe yê dîrokiyê tey. Kenîsa wan ve girêdayiye, rojanê peydabîna Êketiya Sovyet ve girêdayiye, jêk cidabîn û ew îltîzamatê diketîn ser Rûsya piştî jêk veqetandina Êketiya Sovyet, hewldana NATO sê dewlet sê dewletê ku di wextê xwe de beşek bî xak Êketiya Sovyet ev rûke wê dibîn endamit NATO de. Putîn tirsitin Ukrayna jî bibit bêxinit nav NATO de wate di xilalê çar deqîqa de teyare û sarox dê gehin Moskow bi xwe wate îhsasê bi metirsiyeka mezin dikitin ji ber hindê ekîd dê kawdan çi ban. Da pêngavêt xwe havêjitin. Behs kawdan bûy minasibên kawdanêt navdewletî, zehfa Ewropî, arîşêt navbeyna Ewropa û Emrîka de milmilaneyeka muhîmtir ku Emrîka nûkeyê xwe valê kirî bû milmilanêt gel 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 Sînê. Bes vê vê milmilana henê dê kawdanêt xwe yê dijwar ser Rojhelata Naverast, ser Herêma Kurdistanê, ser Kurdistanê hebin, ser Îranê, ser Tirkiya. Eger mecalê te hebit ez pitetir hez dikim yanî bo bînerê we bînerê Kurdistanî ev babete dê gelek giringtir bit. An ne nizanim wextê te çawa maye. Kerem ke kak. Yanî yek eger wekû pêşekî tişt min qebûl bikî heqîqet Peydabîna êketiya yanî me serbûreka mêjûyê hey. Peydabîna êketiya Sovêt bî mayê hindê di wextê xwe de Brîtanya û Ferensa destê xweş sîver kêşan damezrandina dewletêt biçîk berev damezrandina dewletêt mezin Tirkiyeyeka xurt ku bişêt beramberiyê beramberî êketiya Sovêt rawestitin. Ez ji rexekê ve dubare bîna van kawdana ez ê ez ê ez ê dibînim. Wate ev Tirkiya henê dê pêgehê Tirkiya dê quwet bidin. Ev e ji rexekê ve. Rexê duê ve pêwîstiya bi gazê rast e ji layenekê ve yê pozîtîf tê hey Pêgehê Herêma Kurdistanê dê bi xurt bit, dê bi quwet bit. Herêma Kurdistanê hem gazê hey û hem jî rêka gaza Qeter Bo Ewropa di Herêma Kurdistanê re çitin ku eve divêt bo şirovekarê Kurda, bo siyasiyê Kurda ev xala henê gelek li ber çav bitin. Ez berî sê çar rojeka mêvanê we bîm sebaret konferansê Êminahiyê li München min got eve yekem car e Herêma Kurdistanê tê daxwazkirinê bo pirseka navdewletî ku ne bi meselêt îrhabê û terorê û DAIŞ ve girêdayî ye. Ve pêgehê giringê Herêma Kurdistanê ye, biryara serbixwe ya Herêma Kurdistanê ye. Weş rexek dîtirê ve heqîqet dê kartêkirina xwe li ser danûstandinê di Ewropya û Îranê hebitin. Em ji bîr nekîn Îran jî jêderekî giringê gazê ye. Ev kewdanê tenê hemî ez gelek giring dibînim, ez nizanim ez pê ve biçim an tu dê keremkî pirsyar kî. Zor baş e birêz. Dest xweş kak Mihemed bibore demê me bi dawî hat. Bila bo derfeta bihêtin înşeallah derfetên dike em ê gotûbêjin zêdetir bikin li ser van mijarane. Spas bo birêz Mihemed Amir Dêrşewî mamostayê zanîngehê ku li stûdiyê tu digel me bûy.